Bi dirûşme û pankartên Kurdî, Tirkî daketin kolanan, xwestin ji bo ku tundûtîjiya li ser jinan protesto bikin bimeşin, lê polîs bi berbestan pêşiya çalakvanan girt û bi gazê ew belav kirin. Jinên bi mebesta rawestandina tundî û kuştina jinan li ser kolana Îstîklala Stenbolê ku tedbîrên mezin ên hêzên ewlekariyê hebûn kom bûn, rastî astengiya polîsan hat. Jin hewl dan ku berbestan rakin û heta qada Taksîmê bimeşin, lê polîs nehişt. Ji ber reşandina gaza polîsan gelek çalakvan û rojnamevan birîndar bû. Jinên beşdarî çalakiyê bûn ji bo parastina jiyana jinan daxwaza cîbicîkirina Peymana Stenbolê kirin ku ji aliyê Serokomariya Tirkiyê ve hatibû betalkirin. Kadın cinayetleri sona ersin. Yani dünyada artık yeter istemiyoruz. Êdî jin neyên kuştin, em êdî naxwazin jin werin qetilkirin ji bo vê pêwîst e Peymana Stenbolê were bicihkirin. Tekrar girilsin ve uygun. Li gorî ragihandina Wezareta Navxweyî ya Tirkiyeyê îsal 251 jin li wî welatî hatine kuştin. Jin balê dikeşînin ser lawaziya pergalê û amaje dikin ji ber cizayeke giran li kujeran nayê dayîn, kuştina jinan her zêdetir dibe. Li Tirkiyê pirî cînayetê pîreka çêdibe, ceza wî kêm e. Pîrek dayaxa dixwe, îşkence dixwe ema zilam tên berdan, ceza wî ne giran e yanî. Ceza sistemini daha çok şey ağırlaştırarak. Eger pergala cizayê biguherînin û hinek giran bikin, wê demê ez bawer im kuştina jinan jî dê kêmtir bibe. Lê em dixwazin bi temamî ev kuştin û tundî were rawestandin. Yeniden uygulamaya koyulsun. Saziyên sivîl radigihînin di nav deh salên dawîn de herî kêm 2500 jin li Tirkiyeyê hatine kuştin. Li nav bajaran herî zêde jin li metropolên wek li Stenbol, Enqere û Îzmîrê hatine kuştin. Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol.